Polîsên nehêlana gunehbariya li Zaxo şiyan hejmareke tawanbaran destser bikin ku radibûn bi dizîna mobayîl û tiştên bihagiran ji markêt û dikanên mobayîlan. Du dozên ji yek cuda ne li defmeya hatiyên tomarkirin. Yeke çand ya diziyê ku bandeka çarkesî bû, ew bû berî mayê çend rojekan e li çend diziyek li taxên Tilkeberê û Karês û wêrê hatin encamdan ji layê van kesan ve. Piştî em hatin agahdarkirin ji layê xwedanên van her du marketa û cihê firotina mobayîla li vê deverê. Êkser polîsên me û gel hemî karmendên me em ketin karî li deverê me şol kir dîvçûn û çavdêriya wan kesên li wê deverê kirin. Xweşbextane me şiya li dîv jêderên me yên taybet bi nivîsingeha me ve girêdayî nivîsingeha nehêlana gunehbariya Zaxo pêzanînê baş ser van kesan peyda bikin. Xweşbextane ku me şiya van kesa em desteser bikin û çend tiştên Şilayan ve hatîn dizînê em zabit bikin jê. Her sê diziyê li vana ku dapêdan serkirîn demê şev hat bîkirinê demê wan jê saet 12 şev ta sê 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 û nîvê şevê bî hemî şûlê van ji ew bî qeflên dikana hat şikandin taybet wî demî dizî dikirin jê demê kehreb neba wî demî tarî bî bi xwe firsek dîtin hatin ev diziye dikirin. Ew diziyayê kir me got li Tilkeberê bî. Derîkê wê plastîkî şikandin, pişînga qefla wê ya asinî jî gelek hewl dan bişkênin, neşa bişkênin. Lê diyar e hema pêk ve sab ve înayîn derê û daxilî dikanê bîne û kujmekê pakîta û gelek kelûpela bînîn. Dîf gotinên daxwazkerî bitin pitirî kujmê 3000 dolara tişt biribin evan kesan. Diziya duwê jî keman markêt bî li taxê Xakurk anku li Karês li wêrê dikevitin. Ew bû her demjimêr direngê şevê bû evite çûyîn û ev qiflên wan a çi amîrên gel wan in taybet ew qifle şikandin û ew werê her dîsan pakîte pitirî kujmê 11 wereqa gel û pelê ji wêrê binênin. Ew bû van her du kesa hemî amadekarî kiribîn ku hewl bidin diziyekê li nav bazarê Zaxo de bikin, ew ji mebesan dikaneke firotina mobayla destnîşan kiribîn bidizin. Lê polîsên me yên çavdêriyê anku mutabiet bêjin berdewam li dîvan kesa vebîn û şiyan her di nav bazarê de demê direngê şev van kesa bigirin û hemî ew tiştên pêtivî yên diziyê wekû kilêt, destgurg, amîrên şikandina qefla li gel van kesa bîn. Meşiya van her du kesa yekê saet duyê şevê, yekê saet pêncî siharê vana kesa desteser bikin û li dîv bendê 447 feqera du nuke vekolîn gel wan berdewam e. Wan kesan jî danpêdan vê çendê kiriye û çika ew tişt gel wan hat girtin û yeke ji wan jî rabirdûye ku hatiye zîndankirin ser heman doz e. Dûrê saet 8 em li ber dikanê re çûn me destnîşan kir û piştî hingê em çûn malê bî saet du nîvê şev em çûn ber dikanê me ser girê kes wara nîne. Em sê bîn. Hevalek me heresî bû me girt. Em diçûn derîkek plastîkî li pêşiyê bî, camxane bî, li pişt xebeng bî. Me derîk şikand derîkê plastîkî. Me bi xwe derîk şikand. Û em çûn em çûn xebeng bî. Em bêhneke xweş man pê ve neşikest. Û me asin kir di bin ve û me hêl rakir. Asinê binî li gel derket, saf derket hemî. Piştî hingê em çûn dikanê ve me pakîte înan. Em çûn hinde hîr û mîrê dixwarinê me înan. Me birin me veşartin. Çend wextekê piştî hingê me birin me firotin. Me birin me firotin boyê 170 000. Me pare li xwe nîve kirin em sê bîn. Ya duwê dîsa ve her piştî şîvê em çûn em sê heval bîn. Me destnîşan kir dîsa ve bî saet du. Em saet duê çûn nêzîkî dikanê kehreb çû. Kehreb çû me got bû me hêj çêtir e, me got kamîre ji nama. Em çûn me ber dikanê, pêşiya dikanê hemî cam bî. Dibêjin ew qifle navebin, dibêjin gelek zehmet in. Dernefîsek min bî, min dernefîs kir ber re du qifil pê vebîn. Min çemandin her di vebîn. Piştî hingê wextê em çûn telefona hevalek me êdî kir em bîn çar. Û piştî hingê em çûn dikanê ve min pakîte înan dîsa ve pakîte bîn. Me pakîte înan ew ji xîlalê çendekê me veşartin û me firotin. Bîn bayê 303 dolara. Ew ji me me hevalek xwe me got hevalek xwe yê berze bîn pakîteyek ê dibirîn. Û me her sêkê dî firotin me para xwe nîve kirin. Ya siyê ez û hevalek xwe bi tenê bîn. Ez û hevalek xwe bi tenê bîn. Em çûn me berî sê roja hingê destnîşan kiribî. Em çûn 20 saet êk bî em çûn devêk ve. Çend wextekê em mal devêk ve 20 saet sê û nîv. Kes nema li wêrê. Li wêrê alem gelek xweş tê tu çi kes nema li wêrê. Em çûn me xwe nêzîkî dikanê kir di devêt mişarê min kirî bîn mişara asinî bes devêt av tinêf min bîn. Em çûn hewê hevalê min bû min heresî girt. Hindiya sotimê min neşiya ez xwe bibirim. Ez çûm kovilekê ve min got ez hekim asinekê. Ez çûm ser kir asinekê min berê xwe dayê mişarek li wêrê ya asinî. Min îna ew deve me xistinê min pê birî. Min qifil pê mişarê birî û zalamek wê re derket. Em çûn. Çend wextekê zalam her li war hat û çû berê me lê bî em jê dîtin bes em nedîtin. Çend wextekê zalam çû malê. Em çûn dikanê ve me telefon înan. Me telefon û kort û ew tişte hemî înan. Me gelek tişt înan. Û iPodek bî û Çar telefon bîn û sih û du kartê korek bîn û çend neh kartê zên bîn û û 11 kartê fast linkî bîn û du fast link bîn xet ve. Evê tenê me birin xîlalê çendekê li malê piştî hingê em girtin. Mukafasa xwe em girtin.